Xwişk û birayê xweştivî, hunermendên me zor in û bernameyê me jî bi rewneq e û em dê gazî hunermendekî dikeyn, ew hunermend jî Mihemed Mistefa ye bila bifermût. Kay Mihemed bi xêr bê. Gelek spas memnûn. Kay Mihemed tu çi bo me jiyê xwe yê hunerî diyar kê ka ve çend e te dest bi hunerê kirî? Belê li sala 89ê min a dest pê kirî heta nûke. Heta nûke te çi berhem heye? Heta nûke min sala notê yê kaseteka gotî û noto duê jî yeka gotî û noto sê jî min kaseteka dawata a gotî û nûke jî gezê xwe dirist kem bo noto çarê yekê çêkirî. Te berhemekê nû heye bo noto çarê? Belê min hindekê çêkirî û stranek ji vê domayê ke me ya secil kiriye televîzyonê taswîr kirî û belê. Te vê gavkê yek heye tu bo me bike diyarî bo noto çarê tiştek? Belê stranek vê domayê ke me ya çêkirî ji awazê dika ke Dilşad Ebdullah û hozanê biraderekê me Ezwer Zêbarî me ya taswîr kirî û ya hazir. Dê kerem ke tu û strana xwe û bîner. Sipasiya te dikê. Memnûn. Thank you. Bele.